ئەمە دیسا بەحسا جەزایên ser Sûrî bikin, bi taybet cezayên Amerîkî. Bînera neca herkes texmîn dike, herkes bi vî rengî difkire ku cezayên Amerîka piştî sala 2011 hatine ser Sûrî, ne ku dîrokekî wan a kûr heye. Heger em ji pêşî dilê binerin di sala 1970 Amerîka gava yekem a cezayan avêt ser Sûrî, wê çaxê Sûrî xist nava welatên ku piştgiriya terorê dikin çimkî piştgiriya komên Filistînî yên li dijî İsraîlê dikir ji ber vê yekê cezayên aborî avêt ser Sûrî. Piştî vê pêvajoyê jî bîner neca eger em pê diwerin di sala 2004 de jî di dema ku Sûriye li hundirê Libnanê hebû ji bo ku serweriya Libnanê Xwedê giravî biparêze Amerîka wê demê çend cezayên din ên aboriyê avêt ser Sûriye. Di sala 2005 de jî di heman çarçoveyê de ger ku em lê binerin di dema ku Refîq el Herîrî li Libnanê hate kuştin û wê demê tiriyên tawanbariyê li ser rejîma Sûriye bûn, wê çaxê jî Amerîka dîsa qeflek cezayan avêt ser Sûriye. Di sala 2006 de jî ger ku em di dîroka cezayan binerin heja, wê çaxê qanûna Patriot a Amerîkî derket ew jî têkoşîna li dijî terorê, wê çaxê Banka Bazirganiya ya Sûriye ket armanca van cezayên Amerîkî. Heta 2006 bi vî awayî bû lê ji şêv şûn de jî cezayên Amerîkî yên dinê jî li ser Sûriye hebûn. Di sala 2011 de milkên berpirsên hikûmeta Sûriye û hikûmeta Sûriye bixwe ketin ber biryara Amerîkayê ya cezayan. Piştî wê jî bîner neca Amerîka ev sepanên xwe yên aborî li ser Sûriye bêtir kirin. Di sala 2013 de jî fosfata Sûriye ji bo ku bazirganiya wê were astankirin dîsa xist ber biryarên cezayan. Lê ya herî giring bîner neca ku eger em behsa wê bikin ev biryara hane yan jî ev cezaya hane ku eger em li dû wê binerin di sala 2019 de cezayên Qeysar li ser Sûriye hatin sepandin wê çaxê bi erêkirina Kongresa Amerîkî bû ku vê biryarê ziyaneke mezin li tebahiya Sûriye kir bi tevî gel û saziyên civaka sivîl gelek alî ketin ber evê biryarê de û bandoreke mezin duwarê aboriyê de kir. A herî dawiyê jî eger em lê binerin di navbera 2022 û heta 2024 qanûna Pentagonê li Kongresa Amerîkayê hate erêkirin û hate pesendkirin û ew jî wekî beşekî ji cezayên aboriyê yên li ser Sûriye bûn. Gelo Trump behsa van biryaran hemûyan dike yan jî behsa biryarên piştî 2011 dike. Bi taybet ku ew biryarên han li ser rejîma Be'sê bûn. Bi hilweşandina wê gerek ew ceza werin rakirin. Gelo yên berî 2011 rewşa wan dê çawa be û ew bandoreke bi çi rengî li ser Sûriye dikin.